Belê temaşevanên hêja em ê berê xwe bidin Midyata Mêrdînê ku memleketê min e jî. Xwendekarên Lîseya Fenê ya Midyada Mêrdînê şano lîstin, di şanoya xwe de cih dan Xoca Nesreddîn, Keçelo, Qral û Keça wî. Armanca şanoyê ev e ku ciwan çîrok û nirxên xwe ji bîr nekin. Xwendekaran bi xwe amade kir û bi xwe lîstin. Ji Xoca Nasireddîn heya Lawikê Keçel di lîstika wan de gelek karakter hebûn. Li Midyata Mêrdînê xwendekarên dibistana Lîseya Fenê şanoyek organîze kirin. Di şanoyê de li ser nirx û çanda civaka me sekinîn. Tevî ku cara ewil lîstin jî gelekî hatin ecibandin. Îro tiyatro hebû çîrokê çîrokê Kurd drama ji me re gotin em gelek spas dikin ji hevalê xwe. Vê tiyatroyê de behsa kultura me dikin, behsa masala kultura me de dikin. Nasrettin Hoca, Keloğlan, Prenses û Padîşaha behsa we kirin ve ev tiyatro de pir xweş lîstin hevalê me heme Xwedê ji we razî be bera. Midûr û mamosteyan jî li salonê piştgirî dan wan. Em çina jê min da dikin, değerê xwe, maneteya xwe min da dikin. Öğrenciyê me ev tişt fark kirin, ji bo nîlo ku öğrenci değerê me de, çîrokê welatê me de tiştê ku karakterê ku hene ji bo ku newne ji bîr kirin, şey tiyatro derxistina. Nihak ji öğrenciyê me re ev tiyatro şahidî wa da. Zemanê pêşiya me de înşallah vê tiyatroyê dixwazin öğrenciyê zarokê piçûçik özellikle îlkokulê ji wa re vê oyunê şahidî wa bidin. Ev du hefteyên em çalışmış dikin, provalara me çêdibe. İnşallah em ê xweşiktir çêkin. Hê ilk proveyê me bû. Yê yekî Keloğlan bû. Yê dua Nasreddin Hocayê me bû, ew çêkirin. Yê siya jî Padîşah û Keçikeya wê bû. Bi van lîstikan xwestin ku nirxên edebiyat û kesayetên çanda me neyne jibîrkirin. Walîtiya Sêrtê ji bo ku xelk.